Bi rastî jî em wek endamê çand û hunera Setiya Nexşe em li vî alê de em hunera xwe em didin xweyakirin, çand û exlaqa xwe, tiştê baweriyê Êzidiya kevin em didin xweyakirin. Ji xwe em wek jinê ciwan em li çand û hunerê de em kar û xebatê em didin meşandin, em ji bo gelê xwe em didin xweyakirin, ji bo Ji bo çand û bahweriya xwe, ji bo êzidiyatiya xwe. Ji xwe em wek bijin jinê ciwan em weka em çand û exlaqa xwe, baweriya xwe tiştê êzidiyatiyê kevin em bidine xweyakirin. Wek em bijin em û mesela ez bijim ez jinek. Mesela ez bêjim heka ez ketime karekî de ez wî karê ez bi cidî bidime xweyakirin wek jineka ciwan li aliyê çand û exlaqê de li aliyê baweriyê de li aliyê her tiştî î meselen ez bêjim çandî ve girêdayî ve ji xwe maneyek heye di dibêje wek jin û xwezayî û çand pêkve girêdayî ye. Ji xwe ez jî wek jineka ciwan ez dibêjim ev tişt rastî jî gelekî ez pê ew dibim, ez pê hêz dibim wextê ez dibêjim jin û xweza û bawerî pêkve û çand wisa pêkve girêdayî. Bi rastî jî ez dibêjim wek mînak ez dibêjim berî wextê fermanê. Berî fermanê mesela ez dibêjim jinekê nikarî tiştekî xwe bide xweyakirin mesela ji alê heke te'b bibêhnê heke Qehr bibêne heke tiştekî meselen bi vê bike û nikare bike ji ber zilma mêr. Herdêm li malê de bû, şixulê şixulê malê dikir û zêdetirî van tiştan nebû. Mezin bû zewicî çû xelas. Bes em niha jî piştî ferman çûyî niha jî ji xwe bi fikrê serokatî niha jin kare xwe azad bike her tiştî bike. Niha jî ez weke jineka ciwan ez dibêjim niha ez dikarim her tiştî bikim lê hema heke niha ez li wextê berî fermanê de bam min nikarî ez tiştekî bikim. Herdîm zê li mala xwe de bibam û xelas. Bes niha jî ez weke jineka ciwan ez mesela weke ez strana dibêjim ez her tiştî kete ber destê me de xwe dielîmînim wî tiştî. Yanî rastî jî gelekî xweş e em vî tiştî wek jin em bielîmin hemû tiştî. Rastî jî tiştekî gelekî xweş e mesela jin bi elmê hemû tiştî di jinê ve girêdayî mesela wek xweza, wek çand û exlaq, bawerî hemû tiştê kevnarê êzidiyatî hemû jî bi jinê ve girêdayî ye. Bangewaziya me ew e bi êzidiyê me xwe ji çand û baweriya xwe nedine alî, rast bere bidine xweyakirin ji ber ev çand û baweriya me ye û êzidiyatiya me ye. Em çendî bidine pêş Hîş me re muhimtir e û hîş me re ewtir e. Ji ber vê yekê jî bangawaziya me ew e her jineka êzidî xwe bide pêşiya hemû tiştî, bere tiştekî li şexsê xwe de qedaxe neke, hemû tiştî bide ber xwe mesela wek hunerê hemû tiştî bi aliyê êzidiyatî ve ber xwe ve girê bide. Ji ber vê alî bangawaziya me ew e. Çend ferman serê me êzdiya de hatin, hemû ji ber ol û bihariya me bû, ji ber çanda me bû, ji ber cil û bergê me bû. Yanî dijmin jî çend fermane bîne serê me yanî her êzdî xelas nebin, her em ê ser ol û bihariya xwe bin. Heçî dera em çinê tê jî yanî em cil û bergê xwe çin, em çanda xwe din nîşan dan, em ol û bihariya xwe din nîşan dan. Ev klîp û meselen ev stran wê bi bersivek jî dijmin re. Yên tiştekî hem xweş bû hem nexweş bû me teab û ew dît vê klîpê ve. Bes çend em teabê wan bînin yanî her kê me jî şehîdên me re. Bêhtir jî klîpa çêbikin û me bêhtir çanda xwe bidin xweya kirin jî. Yanî berî fermanê yekî nizanî klîp çî ne yekî ne cil û bergên me ne çanda me yanî yekî jî ne dane xweya kirin û ne digotine ve ji ber wê yanî ev ferman hemû hane serê me. Berî fermanê yanî keçikekê nikarî meselen derkevê ji derve nikarî stranekê bîjî çi bêjî yanî nikarî heta mindekî de biçûne dikane bû nikarî bes niho yanî weke tiştekî mezin yanî em weke keçên êzidî em derkevin ser sehnê jî Gelek êzidiyên me çine ji derveyî welat evê di kempê wan jî de yanî çanda xwe yanî çanda me ji bîra kirine nizanin çawa kirine. Çavê dewletê wan dikin cil û berg hemû ji bîra kirine evê çine xaric wan jî yanî ji yekserî. Çand ji bîra kirîne. Min divê yanî ev ciwanên me di êzdî jî yanî ev ê ji derve jî xwedî li çand û bihariya xwe derkevin. Meselen heke bêjin em nikarin li wê derê yan dewlet nahê lê heke li kê derê bêjî yanî heke te ew tiştekî te bivê tu karî bikî ne tu nikarî bikî yanî ev ê di kampa jî de yanî hêvî daxwaz em awa meselen xwedî li çanda xwe derkevin ol û bihariya xwe derkevin tiştê xwe yanî derkevin. Yanî niho ev tiştê me berî niho Ê dikevin yanî hatiye windakirin kêm kêm ma yanî ne gelek e. Kêm maye ba evê mesela em çina malina wan ev dayikê me yanî bi emrên mezin ew bi tenê yanî cilkê spî ne ne ciwanên me ev e cilê cilê spî li xwe nakin cilên zêde nexweş li xwe dikin. Ez hêvî dikim her kes jî li xwedî li çanda xwe derkeve taybet ciwanê me di Êzidî ji ber ke çanda xwe ji bîra kirîne. Hêvî daxwazim awa xwedî li çanda xwe derkevin cil û bergê xwe derkevin. Ez jî endama Navenda Çand û Hunera Stiya Nexşa me. Koma min Bêrîvan de cihê xwe digirim. Wextekî dirêj me hadiriya klîbê Şehîdên Welatê me kirin. Ji bo klîb me provên stranê kirin. Ji bo kişandina klîbê me kêmasiyek dernekeve me pir şixul kir. Ji ber ku stran ser navê şehîdên welatê me ye. Em çi bikin jî nikarin heqê şehîdan bidin. Lê dîsa jî şehîdan ji bo me heqîqetê ye. Em ti care şehîdan ji bîr nakin. Ew klîba me me çêkirî nejibîrkirina keda şehîda ye. Em jî wek çand û hunera stiyan nexşa wekî koma bêrîvan vê stranê diyarî hemû malbatê şehîda dikin û dayikê şehîda dikin. Dema çand û hunera stiyan nexşa me koma bêrîvan de cih xwe digirim. Ti jî berê yanî jinek wek ez bêjim jinekî nikarî stranekê bêjê yan tiştekî bêjê. Ez bêjim berê jî eke stran wek gotban weke malbat ê yek nas kirban wisa li ba yek rûniştin dûr kir digotin bes ma niha wisa çanda me bi ser keftiye welatê me yanî pêş ketiye zan çanda wan çi ye zan teqafeta wan çi ye yanî vî tiştî difikirin ser vî tiştî sekinin. Yanî em hewl didin welatê xwe civaka xwe Em bînin ser çand û baweriya wan, ser teqafeta wan, ev vî tiştî winda nekin li nêv civaka me de. Ser vî tiştî bisekinin, çanda xwe nas kin, teqafeta xwe nas kin, cilk û berkê xwe ji bîra nekin, bidine diyarkirin. Em bijine Kurd jî em ê bi çand û teqafeta xwe, bi baweriya xwe, bi ola xwe em ê bêne naskirin û em ê ser vê teqafetê bisekinin û ser vê çandê bisekinin. Daxwaziya me ew e jinên cîhanê, taybet jinên cîhanê ser çanda xwe bisekinin, çanda xwe ji bîran nekin, çanda xwe bi ser biêxin, nêv welat de, li nêv Jiyanê hemûkî de çanda xwe bidine belavkirin, ser wê bisekinin, ser teqafeta xwe bisekinin, cilk û bergê xwe ji bîran nekin, bidine xweyakirin, ser vî tiştî bisekinin û vî tiştî ji bîran nekin.